Bismillahirrahmanirrahim. A hûn ê dibînin van stranbêj û dengbêj û hozan û hunermend û şerqîcî û sanatçiyê ku van kilamê fehş û çepalê pîsê genî dibêjin û zehfê însana jî hej wan dikin, li pey wan diçin, wan dişopênin. Kilam û stranê wana guhdarî dikin û dikine serê xwe de. Li dawet û govendê xwe ji pêr pîrekê xwe ve wana tênin û jinê xwe, keçê xwe, bûkê xwe ji pêr wa ve direqisênin û li wa kilaman dine guhdarî kirin. Hûn ê dimêzênin ku teşwîqa li ser pîsîtî û fehşatiyê ye. Dibê cîranê Jina bi mêr e û çav di berdiyê de û dibê ku mêrê te bimirê ez û tu sohbeta min û te wê xweş bê. Teşwîqa vê jinikê çê dike ku dev ji mêrê xwe berdê. Ey van kesê ku we ev vîdyoa wî we begen kiriye û yê weke vana ku hûn diecibên va dengbêj û stranbêjê ku li ser jina dibêjin siba jina we dev ji we berdê herê pey zilamekî bikevê heqê we nîne ku hûn xwe bixeydênin. Heqê we nîne hûn bê wela qîma me nayê çima jina me dev ji me qeraya. Yek çav berdê jina we heqê we nîne. Lewra hûn va kilama diecibênin. Hûn va kilama guhdarî dikin. Hûn va kilama hûn hejwa dikin. Hûn ê dibînin ku her rû em dibihîzin di televîzyona de û li derdorê xwe hûn ê dibihîzin ku jina bi mêr e zaro xwedî zaro ye û dev ji mêrê xwe diqerê. Ê kê rêşanî kir aha bi va kilam û strana û bi va rêzefîlma û dîzefîlmiya û bi vê sîstema layîqliqê û demokrasiyê ku rê ji va tişta re vekir. Ew nê dibîzin her rû malbat ji bela wela dibin. Ew mêrkê ku jina xwe bibe ber va kilama û ji va kilama ew jî î razî bê û guhdarî bike, jina wî siva dev jê berdê, heqê wî nîne ku xwe bixeydêne. Wê hanê li ber va kilam û strana jina xwe hejênin, ji pêr wî qa miletî va. Wê yek çav berdê jina wî, siva ku êdî jina wî pey ket, wê bê wela qîma me ne em ê herin wê bikujin. Neçe masiya da qûna te şil nebê. Kesê ku herê masiya wê qûna wî şil bibê. Hûn li ber va kilam û strana bin wê her ro tiştê halo wê biqewimin. Heta seyê reş li ber vî derî bê hûn ê hê gelek ecêbê halo hûn ê bibînin. Wê ji xwe re baş zanibin.